Gelê Efrînê ku ji ber êrişa Tirkiyê ji cih û warê xwe penaberî herêma Şehba bûye, hemû mal û milkê xwe zirar kirin. Penaber bi pezê hindik sewilvaniyê dikin ji bo debara jiyana xwe. Teqrîben 150 pezî me hebî, me şûn xwe hişt digî di çê ro, me qiçkê xwe revandin, me pezê xwe şûn xwe hişt. Çêlê min hebîn, sê çor çêlî min jî hebîn, me xwe pê îdare dikir, me ew şûn xwe hiştin. Îşte emî vê pezo jî ê me ye, yanî ê me çor di meriyo ye, ne ê min tenê ye. Noka em bi çor mere em bi vê heywanî ne, her yekî me dehe dewirmeyê hene. Zêdetirî vê dehe dewirnê me hiştin hene. Sawilvanên penaber berhemê pezê xwe weke şîr, mast û penêr difiroşin derbiderên Efrînê û bi dahata wê pêwîstiyên malbatên xwe dabîn dikin. Dawarî me hebû, debarê xwe me pê dikir. Me wekî vî doxnî me penêrê xwe çêdikir, most me difirot, me mostê xwe yê kemandî çêdikir. Ênoka me hatin ev derê, çiçkî zehmet heye. Niha dîsa elhamdullah me çend dewar xwe hewandine, em ê debarê xwe pê dikin. Xwarinê xwe yê rûbirû yanî tedbîrê me dibe û em ji xwe re didûşin her serî du rû sê rû em ji xwe re dimeyînin dikin most. Dengbûna cihê çêrandinê û mayînên DAIŞ'ê û komên çekdar çandine dibin asteng li hember xwediyên sawalan ku bi rehetî nikarin pezê xwe biçêrînin. Înoko ji me hewandî ne ce tê kerîn ne ko tê kerîn. Ne ma colê erdê ye me em biçêrînin gi qumbile gi derhovo me fitilondî em şûn tirbo ser tirba mirba em diçêrînin. No urtê gund em diçêrînin. Em nikin bibin derê di ew. Dest qumbilê DAIŞ çondî, çeto çondî, Cêşil Hur. Em nikin herin. Li vir dewirek me nexweş dibê Em den li Dêrmên digerin derman tune. Hêjayî gotinê ye ku sewilvanî derfeteke sereke ya jiyana gelê Efrînê bû li kêlek çandinê ku bêtir ji 150,000 serî pez û 5,000 serî çêl li herêmê hebûn. Lê ji ber êrîşa Tirkiyê zerarên mezin gehişte sewalan û xwediyên wan. Ev zerar bi nêzî 25 milyon dolar tê nirxandin. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Şehba.